Dema we şad be guhdarên birêz, hêvîdarim hûn di nav rewşeke xweş de bin. Di daniştina îroj de ez ê ji we re kurteçîrokeke bi sernivîsa Payîz bixwînim ku min sal 1992 nivîsandibû. Bidim zanîn ku nivîskarê hêja Husên Duzen ev çîrok wergerandibû Almanî jî û tev neh çîrokên din di pirtûkeke bi navê Zehn Kurdische Erzählungen de weşandibû sal 1996. Mebesta nivîsandina vê çîrokê bêguman ne qerfkirina bi kesên wek Xidir e, ne jî biçûkkirina wan e. Yanî mebest xuyakirina trajediyeke ku dikare were serê hemî koçberan. Koçberî li cîhana me ji hezaran sal û vir de cihê girtiye. Yanî xelkê hinek caran warên xwe li şûn hiştine û bi armanca ku jiyaneke xweştir yan siberojeke baştir bi dest dixin bare welat bare şûneke din kirine. Tecrûbeyên li Amerîka û welatên wek Awistralya xuya dikin ku mirov bixwaze nexwaze bi derbasbûna salan re mirov dihêt guhertin û kêşe ne dikarin dest pê bikin. Bêguman koçberî dika aliyên xwe yên erênî hene yanî mirov dikare gelek kes jiyana xwe baştir dikin fersendên baştir bi dest dixin, xwe perwerde dikin, dewlemend dibin lê kesên din tûşî dijwariyên mezin dihên yanî dikar encam dikarin erênî bin û dikarin nerênî bin. Lê yek ji encaman ew e ku dema mirov dest ji warê xwe berdide, mirov koka dara xwe hildikişîne. Bêguman hemî Kurd hema em bibêjin hemî Kurd dema dest welatê xwe berdidin dibêjin em ê rojekê vegerin. Lê tecrûbeyên li holê xuya dikin ku veger dijwar e û pirraniya wan mixabin venagerin. Di vê çîrokê de kêşeya herî mezin ew e ku peywendîgirêdana di nav Xidir û Kurê wî de yan malbata wî de kêmtir dibe ji ber ku li vir kêşeya zimên heye. Yanî bi encama derbasbûna salan, bi encama zewaca bi ji kesên ji neteweyên din û encamên din mirov dikare tûşî dijwariyan bihêt û yek ji van dijwariyan heye ku peywendîgirêdan be yanî bi îngilîzî communication. Neyse em dirêj nekim ez dest bi çîrokê bikim hûn ê bi xwe bizanibin ka mebest çi ye. Payîz. Payîza îsal li vî welatî ne çi payîz e. Geh roj li asîmanî germahiyeke weke havînên Kurdistanê li ser erdê belav dike, geh jî baraneke wek ya destpêka nîsanên wir di bin tav û brûskan de xwe bi lez digihîne ser erdê û germahiyê ji holê radike. Xidirê 63 salî di odeya paşîn de daniştiye û di pencereyê re li baranê temaşe dike. Xanî yê wî ye lê kurê wî Mistefa, jina wî Ayşa û çar zareyên wan her wiha tê de cihwar in. Xidir di odeya paşîn de dimîne. Xidir sal 1967 bi temenê 39 salî gihîştibû Awistralyayê. Ji bo çar pênc salan hatibû. Lê wek tê gotin hesabê mal û yê sûkê nabin yek. Sal li dû hev bûn xelekên zincîrê, zincîr dirêj bû û wî hew dît payîza jiyana wî hatiye. Du salan berê jina wî Fatîme mir. Çawa bûya berî mirina wê kesek her dem li nêzîkî wî dihat dîtin, keseke ku bi dil yan bê dil guhdariya gotinên wî dikir, li pirsên wî vedigerand, daxwazên wî yên hindir malê bi cih dikirin hebû. Fatmeyê bi mirina xwe re av di rehên dara jiyana wî de miçiqand û darê dest pê kir roj li dû rojê hişk bibe. Heke li gundekî Kurdan bûya me dê leqeba Apê Xidir dabûya wî. Me dê wek Apê Xidir yanî behsa wî bikira. Lê em ê li vir wek Xidir behsa wî bikin çimkî ew li bajarê Brisbane di nav yên wî dinasin de bi vî navî tê nasîn û lewma em mafê binavkirina wî wek Apê Xidir yan tew Xalê Xidir nadin xwe. Weke me li jor da zanîn Xidir di odeya paşîn de li paş pencereyê daniştiye û li baranê temaşe dike. Dilê wî cigareyekê dixwaze lê pijîşk kişandina titûnê li wî qedexe kiriye. Heger bi serê xwe bûya dê guh nedabûya gotinên tixtorî. Lê ew ji kur û bûka xwe ditirse. Ew kişandina cigareyê li serê wî dikin serhev de, ne tenê ji ber ku ew bi gotina pijîşk ji bo tenduristiya wî ne baş e, lê her wiha ji ber ku bêhna dûyê titûnê ji bo neviyekî wî bi ziyan e. Bi neviyê wî yê biçûk re nexweşiya asma heye, yanî bi erebî rebû. Dûyê cigareyê dibe sedema destpêkirina hesasiyetê di poz û çavên wî de, ew dest pê dike bibênije, çavên wî sor dibin û dikuxin. Rojên îro ji kurê Xidir kar nake. A niha ew bi jina xwe re di odeya pêşîn de ye û alîkariya wê dike. Ayşe ji şirketeke çêkirina kincan re dirûnê dike. Ev kara ji bo wê bi kelk e, bi fayde ye. Çimkî karekî reş e. Ne dayîna bacê pêwîst e, yanî derîbeyê nade, ne jî pereyên ew ji dayreya sosyalê digire ji ser wê dihên birîn. Ew û mêrê xwe li nik dayreya dewletê weke kesên bêyî kar qeyd kirîne. Helbet şîrketa ku kar bi dizî daye wê jî sûdê ji vê yekê digire. Çimkî yên karên reş dikin, karên du karkeran bi pereyên karkerekî dikin. Ya jiyan lê dibe tenê dewlet e, ya rast hevwelatiyên welêt yên kar dikinin û bacê didin. Baran vedike, roj cardin derdikeve, germahî dîsa şûna hênikiyê digire. Dirêj nake dîmena li aliyê din yê pencereyê ji dest Xidir diçe. Her çar zaroyên kurê wî tev xirecira xwe û ya çar zaroyên cînaran li wir digihên hev û dest bi leyistina werzişa bi navê krîket dikin. Germahiya li dû baranê, xirecira zarokan û ramanên di serê Xidir de tev li hev bûnî bêhna wî teng dikin û ew bê hemdê xwe destekî davêje kumê xwe yê din davêje gopêl bi lez ji hindir diçe der û berê xwe dide navenda wî beşê bajêr. Li meydana xaniyê belediyê şeş îxtiyarên koçber daniştine. Xidir îxtiyarê kirwatî di nav wan de dinase û diçe di li tenişta wî rûdine. Her du dest pê dikin bi îngilîziyeke şikestî bi hev re biaxivin. Berî çend mehan axaftina wan her li ser kurdan bû. Lê îro ji yê kirwatî rê nade Xidir. Her li ser rûdanên li Kirwatistanê cih digirine dipeyive. Xidir her dike nirçenirç û serê xwe dileqîne. Dem bi dora saetekê derbas dibe, yê kirwatî xwe ji gotinan vala dike, Xidir jî meraq nake bêtir bibêje. Dest li ser gopalan her du jî li xelkê li pêş xwe di rê de dinêrin û ji nişka ve kalê kirwatî radibe xêtir dixwaze û diçe. Xidir jî dixwaze rabe û biçe mal, lê dil naxwaze. Êdî esrî teng e, germahiya rojê piçekî kêmtir bûye. Jimara yên di ber Xidir re derbas dibin nizm dibe. Li pêş wî neh deh kevok dicivin. Çavên wî di wan de qîx dibin. Yek ji kevokan ber bi wî ve dihît. Xidir li şûna kevokê dîtina xortekî li pêş xwe texmîn dike. Dibişire û dibêje, Merheba birazê, tu ji ku yî? Merheba ji te re jî apo, ez ji xelkê gundekî Cizîrê me. Xidir bi texmîna xwe dibîse. Xidir biçekî bi ser xwe de diponije, serê xwe radike û ji kevoka ku di çavên wî de weke ciwanekê xuya dike ye re dibêje, Çira hatiye Stenbolê birazê? Ez hatime li vir kar bigerim. Ma li Cizîrê jî payîz e? Li Cizîrê bihar e. Demsalên welatê me û vî welatî li bervaciya hev in apo. Her wiha demê rojê jî. A niha li welatê me destpêka sibê ye. Xidir weke ku fedîkar derketibe xuya dike. Çimkî ji bo kurtebîstekê hişên wî çiqa ne bi tevahî be jî dihên serê wî û ew ne tenê gotina mirovê ciwan rast dibîne lê her wiha pê dihese ku ev bajarê Awistralî Brisbane e ne Stenbol. Ji aliyê rawestgeha trênê ve du şagirtên xwendegehan bi pisîklêtên xwe ve ber bi Xidir dihên û bi gihîştina wan re kevok vediciniqin û difirin. Xidir jî vediciniqe, serê xwe dihejîne û dibêje, Bênamûsên cendirman! Kevok diçin li şûneke din vedinişin. Li vir guhdarên birêz divêt em bi kurtî hema piçekî be jî derbarê Xidir de çend agahiyan bidin we ji bo xatirê wan xwendevanên meraqdar. Xidoyê Reşo navê tuktuga fermî de Xido Reşatoglu li gundekî bi navê Mezra Jorîn navê fermî Kuçuk Mazra ji dayik bûye. Pênc salan di xwendegeha gund de xwendiye û jiyana wî kêm zêde wek ya piraniya zarokên gundî derbas bûye. Ta ku bi temenê 18 salî ji bo leşkeriyê hatiye birin. Li dû leşkerîkirina ji dewletê re ew li gund vegeriyaye. Bavê wî dotmama wî Fatime jê re xwestiye. Her du zaroyên yekem yên wî û Fatimeyê mirine. Yek berî çerroşkiya xwe û yê din berî heşt mehî bibe. Xidir li dû mirina zaroyê duyem çûye Stenbolê û du salan bi serê xwe li wir maye. Li dû mirina apê xwe vegeriyaye gund û jina xwe Fatme jî bi xwe re biriye Stenbolê. Wek me berê jî ragihand, ew di şêst û heftan de wek muhacir gihîştiye Awistralyayê û dû re li bajarê Brisbane bi cih bûye. Bê guman hinek xwendevan ê bixwazibin derbarê kurdayetiya Xidir de jî agadar bin. Me maf niye Xidir li vir wek kurdperwerekî bi nav bikin, ji ber ku rastî ne wiha ye. Bê guman li welatekî wek Awistralya ya li binê dinyayê kesekî wek Xidir ne neçar e kurdperwer be jî. Ciwanêr her kurd maye lê nebûye kurdperwer. Tevî ku ji bo kurtedemekê wek heval bang li çend dostên xwe yên kurd kiribûye jî. Li Stenbolê ew bêtir bi tirkî dipeyivî. Tenê dema wî 100% bizanibûya ku kesek dengên wan nabîse ew bi Fatmeyê re bi kurdî dipeyivî. Wî axaftina bi zimanê zikmakî bêyî tê de bifikire bi gundîtiyê ve girê dida. Ramana ku di wan pênc salên xwendegehê de di mêjiyê wî de hatibû bicihkirin. Li dû gihîştina Awistralyayê ew bi tirkan re vatandaş bû û bi kurdan re kurd bû lê axaftin her bi tirkî bû. Bi taybetî li pêş kesên tirk wî şerm dikir bi zimanê xwe yê zikmakî bipeyiva, çimkî ditirsiya axaftina bi kurdî wî di çavên wan de nizm û biçûk bike. Di salên hefteyên de ew endamekî cemiyeteke dîndar bû û destpêka heştêyan dema mode hat guhertin bû endamê dernegeke devrimcî. Ji berhemên kurdî di mala Xidir de sê kasêt hebûn. Yeke Şivan Perwer ku wî di heştê û sisiyan de dema serlêdana meriyekê xwe li Almanya kiribû, li dû ku rêxistineke kurdan ew bi otobûsan biribûn ahengeke Newrozê kirîbû, kasêteke Feqiyê Teyra ku wî wek kasêta Nîzametîn Ariç bi nav dikir û yeke Emekçî bi stranên tirkî û kurdî yên sosyalîstan. Li Awistralya Xidir di nav çend salên par de ber bi kurdbûna xwe ve çûbû heta xwe li ber her kesî tew li pêş hevalên xwe yên tirk jî wek kurd dida nasîn. Hadarî û balkêşiya weşanên giştî li dû şerê Kendavê dayî kurdan û raberkirina wêneyên kurdan di televîzyonê de. heye ku bandoreke erênî li ramanên wî kiribin. Nivîskarê vê berhemê maf nade xwe Xidir wek mirovekî kevneperest, nezan, kukim yan bextereş bi nav bike. Lê ger xwendevanek vî mafî bide xwe dê nivîskar dikare çi bike? Ji pêş xaniyê belediyê Xidir ber bi rawestgeha trênê ve diçe û berî ku bigihê wir xwe ber bi çepê ve badide, dikeve kolaneke bi firoşgeh û mixazeyên mezin dagirtî. Ji vir û pê ve ew xwe bi tevahî wenda dike. Yan heye ku em mirov bikaribe bibêje xwe ji nû ve dibîne. Ev kolana bajarê Awustralî di çavên wî de dibe gundê wî. Wiha texmîn dike ku li gund vegeriyaye. De bila em pêşbiriyê li bûyera negirin, em berê guhdarî bikin ka Xidir çi dibêje. Ez hatim, ez hatim, merheba ji we re gundîno. Ma hûn min nas nakin, ez Xidir im, Xidirê Reşo. Ha ji we re zêr. Li vir ew pereyên hûr ji bêrîka xwe derdixe, çep û rast diavêje. Min zêr û zêv ji we re hanîn, çira hûn ji min re nadine çepikane, wey zêr û zîvê min ber çavên we bigirin. Lawo ma tu ne kurê Mihemedê Çolaqî? Bi destê xortekî digire. Lawo ez bavê te nas dikim. Hey bêbext, tu çira pozê xwe wek sîpeyên biharê radikiye? De hûn bikenin, bêbext no hûn bikenin. Va mixazeya em li dêrî a kê ye? Derbasî hindir dibe. A Midris axa ye, ez ê jê bikirim. Ji vir û şin ve axayê we Xidirê Reşo ye, Xidirê Reşo. Hele wa, hele wa, hele wa binêrin. Va çi qîzik mîzik in bûne dikancî lawo. Ez ê te ji xwe re bixwazim. Dest ber bi keçekê dirêj dike. Tu qîza kê yî? Ez ê bi qasî giraniya te zêr û zîv bidim kopekê bavê te. Li vir têbinî yek guhdarên birêz. Di romaneke nivîskarê Fransî Albert Camus de, romana L'Etranger, li şûneke li Cezayirê ronahî û germahiya rojê bandoreke ewqas mezin li bokeyê romanê yê Fransî dikin ku ew bi dabençeyê erebekî dikuje. Ne dûr e ku roja payîza Awistralya jî bandoreke wiha li bokeyê me Xidir kiribe. Lê rewşa ku Xidir niha tê de, weke ku xwendevan bê guman ê bi xwe jî texmîn bike, heye ku ne tenê bi encama germahî û ronahiya roja germ, lê bêtir bi encama bandora payîzê hatibe holê. Mebest bê guman bi payîzê helbete ne tenê demsal e, lê di heman demê de payîza jiyana Xidir e û hîn bi ser de payîza jiyaneke li derveyî welêt e û payîza koçber û penaberên Kurd hîna bi tevahî negihîştiye. Ya Xidir nimûneyeke destpêkê ye. Te maf heye ji nivîskarê berhemê dawiya vê kurteçîrokê bixwazî. Lê wê hêviyê meke ku em Xidir di çavên xelkê de riswa bikin. Bi kurtî, ew dîmena di mixazeyeke beşekî bajarê Brisbane de cih digirt, bû sedema wê yekê ku berpirsekî mixazeyê ji navenda polîs re telefon kir û polîs jî telefona navenda otomobîlên hawara nexweşan kir. Xidirê me niha di nexweşxaneyeke bajêr de ye. Şûneke nexweşiyên derûnî, nexweşiyên nefsî. De fermo em têkevin odeya Doktor Albert Hope yê ku hevpeyvînekê bi Xidir re bi rê ve dibe ye. Bi alîkariya kurê wî yê ku di navbera bijîşkê pispor û bavê xwe de wergêre. Divêt bihêt şîrovekirin, bihêt aşkerekirin ku di vê rewşa derûnî ya bêxêr de mêjiyê Xidir tenê li zimanê wî yê 8 salên destpêka jiyana wî xwedî derdikeve. Ji ber ku wî neh salî dest bi dibistanê bi xwendegehê kiribû, ana ew ji bilî kurdî bi çi zimanê din nizane. Xwendevanên xwîngerm heye ku bibêjin ê ma ji vê yekê çêtir? Na, na. Hevsarê hespa xwe ragirin û melezînin. Rewşa li holê ne yeke hêsan e. Brisbane ne Stockholm e. Li vir wergêrekî fermî yan yekî bi şehadeyeke kêm zêde bilind li tew wergêrekî zaravayê herêma Xidir nahê dîtin. Bi encama vê yekê Doktor Hope neçar dimîne kurê wî wek wergêr bi kar bihîne. Û rebenê kur jî bi kurdî nizane. Bêguman li Brisbane çend kurd hene û bikarhanîna hinekan ji wan wek wergêr ê bêtir bi sûd bûya. Lê kurê Xidir Mistefa naxwaze kesek haydara wê yekê bibe ku bavê wî li şûneke bo nexweşên derûnî ye. Yanê kesên nexweşiya hişmendî bi wan re heye. Xelkê Rojhilatê Navîn nexweşiyeke wiha wek dînbûn, bodelebûn bi nav dikin. Li milê din ji bo her kesî baştir e helbet bi dîtina Mistefê û jina wî ku bavê wî nema êdî vegere mal. Jina wî her roj dibêje bi tirkî bêguman. Xwedê jî êdî ji bavê te tehmûl nake Mistefa. Ka bextê belengazî baş be ku berî têkeve ber destan bimire. Lê bila em xwe li ser xelkê nekin dadmend. Bi rêdana we em ê serpêhatiyê di odeya Doktor Hope de bi dawî wînin, tevî ku serpêhatiyên wiha bêyî dawî ne. Doktor Hope, bi îngilîzî, Ask your father what he can remember best. Yanî ji bavê xwe bipirse ka çi herî baş bi bîr tîne. Kurê Xidir, bi tirkî, Baba, neyi en iyi hatırlıyorsun? Xidir, Ev doleng qûndan ji min çi dixwazine? Kurê Xidir tiştekî fêm nake. Wek xuya ye bavê wî jî wî nedinase. Doktor Hope, Ask him what his name is. Yanî jê bipirse ka navê wî çi ye. Kurê Xidir, Baba adin na? Xidir, Na, na, ez naçim Adenê. Ez diçim ber berxên xwe. Payîz e, payîz! Zivistan li pêş e. Dema Xidir peyva zivistan deyne ser zimên, diranên wî diçirisin û bedena wî ji kokê ve dilerize. Belê guhdarên birêz ev çîroka bi sernivîsa Payîz min ji we re îro ji xwend. Hêvîdar im ji bo we balkêş bû. Eger we cara yekemîn başî fêm nekir careke din guhdarê bikin eger we xwest. De di nav xweşî û rindiyê de bimînin ta em careke din li hev rast tên. Bi xatirê we.